ام di dinyakî derew û bê şeref da jiyan dikin. Em di dinyakî derew û bê şeref da jiyan dikin. Dinyakî tu cudahî di navbera însan û heywana de nemaye. Dinyakî dost ji dijmin nayê naskirin. Bercewendî bûye qibleya her kesî û hezkirin bûye pere. Tu û ez û hew ji me kê xema kê? Me dil di sîngê xwe da kiriye kevir, yek ji me dikeve em di sera gav dikin û derin. Ma gelo dibe însan xwe bi sedr û nîşanî hev bike. Em di dinyakî derew û bê şeref de jiyan dikin. Xwedî hêz û pere bûye pêxember û dolarek bûye xuda. Ne dîn û ne îman û ne şeref li ser rûyê însana maye. Însan bûne gulên hov, mezin laşê biçûkan dixwin, kuştin û birçîbûn û neheqî li her derê. Em di dinyakî derew û bê şeref de jiyan dikin. Wek çar demê salê însan têne guharandin. Xwe ji hev re diyar dikin bi resmê pêxembera, bi rûyekî biken û bi zimanekî xweş, lê bi dilekî reş û xêrnexwazî ji hev re. Em ê kengî bibin însan. Em di dinyakî derew û bê şeref de jiyan dikin. Ya nezan jêra rêz tê girtin û ya zane em xwe jê bi dûr dixin. Em civakekî nexweşin. Em civakekî nexweşin û ji zû de me ji însanetiya xwe bar kirî. Tiştê herî baş em zanin bikin, vir û ken û tev li heviye. Ji me nabe, tev li xwîna me bûye. Hezkirin û biratî û hevaltî me xistiye bin lîngê xwe de û me pere daye pişiya her tiştî. Çima em ê derewal xwe bikin? Însanetiya me, biratiya me, hevaltiya me bûye pere. Carek tenê nayê bîra me ku em ji xwe bipirsin, em ê kengî bibin însan. Em ê kengî bibin însan.